Baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê. Tewerê me yê vê carê li ser Selahedîn el Eyûbî ya di navbera rexnê û rastiyê de. Dê vî babetî gengeşe bikin digel doktora zor berêz Doktora Sîpan Hesen mamostaya zankoyê zor spas ku tu vê xelekê mêvana me yê ser çava tu hatî. Spas bo te ya Mamosta em ji kîrê dest pê bikin heger em bixwazin biçin nav meselen sohbeta kesayetekî hosa weke bi ereba gotî musîr lil cedel wekî Selahedîn Eyûbî yanî em ji kîrê dest pê bikin. Rastî şexsê Selahedîn Eyûbî yekî şexsiyatê di gelek giring e tarîxa me de ya mêjûwa îslamî de lê şîn bêjîn. Û heke me dest pê kir em dê dest pê kirîn ji regezê vê binemalê ke li kiş mantiqê bûn û çawa hatine di nav mêjûyê de û ji deverekê çûne deverekê heta em şên bêjin hukm wergirtin li Misrê û saltanek hate damezrandin bi navê binemala Eyûbiyan ku dihatin yasî bi Es-Sultane El-Eyûbiye fî Misr. Û teb'an hukmê xwe ne li Misrê kirin belkû hukmê xwe li Misrê kirin û li Şamê û li Yemenê û li Hicazê û li Mekke û heta gihiştine rexê Tûnis û Burqa destê xwe danan ser. Bes destpêka hukmê wan ji kîrê bû? Ji Azerbaycanê hatîne tu dibêjî? Teb'an ekîd eslê wan an regezê wan zivirte mintiqa Azerbaycan. Tehdîden li beldet an em şên bijîn devera Duwîn li herêma Aran herêma Aran nêzikî Tevlîsê li ser sinorê Azerbaycan. Eva Em şên bêjîn el-mewtin el-eslî an mintiqa cografî ya vê binemalê ye. Ev binemala ne navdar bû, ne berênyas bû eslan. Wa înnema hate ser mesreh el-ehdath an di nav mêjûyê de em şên bêjîn bi rêka sutfê. Ew jî ku berjewendî an îlaqat hebûn di navbera bapîrê wan Şadî û di navbera Behrûz el-Xadim ku êkî şexsiyeta ye ew hingî Behrûz el-Xadim em şên bêjîn Peywendî hebû gel Xelîfey Ebbasî li Bexda we dîfra bo xudanê şurta an bijîn sahib şuhunkî yê li Bexdad û pişîngî bo waliyê Bexda. Welî en beyna Behrûzî û Şadî peywendiyê di başê tevalîniyê hebûn û demê ew bo xudan desthelat li Bexda rabû namek firê kir. Yanî sulta îslamî li ser Azerbaycanê jî hebû. Belê li ser Azerbaycan hebû. Fe wî wextî Behrûzî namek firê kir bû Şadî got ez hez kem tu bihêye Bexda û ez derfetekê bideme te ku li qelay Tikrît hukmê bikey. Îhtîmala ey peywendiyê di hevalîniyê hebûn, bawerêka baş bi hevalê xwe hebû Şadî, dîfma muerrix dibêjin. Şadî hat gel her du kurd xwe, Necmiddîn Eyûb û Eseddîn Şêrko. Ev her sê kurd wî, her du li efû kurd wî hatine ji Azerbaycan hatine Bexda. Û li wêrê Necmiddîn Eyûb gel Şêrkoy hukum kirin an desthilatdarî rêvebirin gel babê xwe Şadî el Qel'et Tikrît û ev dibite bidayet dixûl el usra el Eyûbîye fî mu'terek el siyase li Bexda. Selaheddîn Eyûbî her li Tikrîtê xwedê daye? Belê, ew şeva ku Necmiddîn Eyûb gel Esreddîn Şêrko Derkeftin ji qelay Tikrît ku peywendî twa li gel xîlafa Ebbasî ji ber hindek egera nexweş bûn, got nawa bar kene ji qeleyê derkevin û herin. Fe wê şevê Xwedê Selaheddîn Eyûbî da wek kurek hate ser dinyayê û deng û baz gehiştine Necmiddîn Eyûbî û gotî Xwedê kurek da te. Fe teb'an navê wî kire Yûsif bin Eyûb lêen leqebê wî Selaheddîn e an em şên bêjîn Selaheddînî we dunya lêen leqebê wî Xelîfa Ebbasî Xîlafa Ebbasî dayê we Melek Nasir ev her du leqeb in heke ev xwe navê wî Yûsif bin Eyûb e we teb'an ji qel'a Tikrît derkeft. Bi çêkatiya Selaheddînî û şexsiyeta wî û avabûna vê şexsiyetê wek cihêl hemî li bin sîbera Dewleta Zengî bû li Şamê yanî fî ecwa Şamê mezin bûyî. Belê. Yanî Selaheddîn çîkaniya xwe cihêliyaniya xwe li Şamê mezin bûye. Belê. Belê. Set yanî ez hez dikim behsê rolê Selaheddîn bikim. Yanî Selaheddîn çi rol gêraye di di wî wextî de? Rol wekî qaid yan jî wekî siyasetmedar yan jî wekî Wek dibêjin recul dewle. Tamam. Selaheddîn Eyûbî gelek em bêjin tarîxê de wekî ewlad Selatîn bi çîkit milûka mezin bû. Boç çigo demê wextê babî mamê wî hate Şamê li wêrê Îmadeddîn Zengî qîmeteka baş da li vê binemalê. Boç çingo wextê Îmadeddîn Zengî hat şer kir gel xîlafa Ebbasî ew teqrîben ez şên bêjim te piştevan bûn an harîkar bûn ku derkevti ji Iraqê biçite Şamê bi zivret. Ev çend e Îmadeddîn Zengî ji bîr nekir. Demê ew derkevtin ji qelayê Tikrît û bar kirin ji erdê Iraqê, hatine Şamê, Îmadeddîn Zengî pêşwaziya wa kir û qedrê wa girt û Qel'et Be'lebek da babî wî û bû hakimê Qel'et Be'lebek. Ya li Libnanê. Li Libnanê. Selaheddîn em şên bêjin mezin bû wek Kurd Umara û Milûka. Ji biçîkatiya xwe taban bûye etabikek înan û etabik em şin bijin murabbî ewlad selatên muellim bû. Ji biçîkatiyê nîşidin biçîket umera ew milûka perwerde dikin ser wekî bijin ayînî îslametî û xwendina Qur'ana pîroz ji ber kirina wê û fermûdê pêxemberî û welgirtina hindek ilm û zanîna xasa bi mecalê zimanê erebî, mecalê fiqhê hêdî hêdî, mecalê tarîxê, ilmil felek. Selahedîn mezin bû ser vî çendê. Dîfra Selahedîn miteesir bû bi şexsiya du kesan. Şexsiya babê wî Necmiddîn Eyûb ku şexsiyeteka bi quwet e, siyasetmedarekî zîrek e, yê têgihiştiyê yê hekîm e, yê şareza ye. We tarîx yueyid yanî vê çendê bi gelek îşareta. Û tesîr bû bi şexsiya mamê xwe ku recul eskerî min tiraz el ewwel bû. Esreddîn Şêrko gelek însanekî zîrek bû, yanî mêrxasê gorapana bû. Temam. Îmadeddîn Zengî îtîma ser va herduka kir. Êk bi nahiya îdarî û birêvebirina Be'lebek û gelek mantiqa, êk bi nahiya eskerî û birina wî li gel xwe li şera. Selahedîn tesîr bû bi şexsiya babê xwe û mamê xwe. Îşnî tesîr bû bi şexsiya Nûreddîn kurê Îmadeddîn Zengî ku li nav dîwana wî tirînişt û perwerde bû ku çawa rabit, çawa rînit, çawa teamula umera a biket. Tesîra şexseta babê xwe ser wî hêdî hêdî diyar kir ya mamî gel xwe dibere şerî hêdî hêdî diyar kir. Fe kesek tu biçîkatî bê dîwana zilama û tu di nav hindek kesa mezin bin û di nav serdestê etabika mezin bin tu di nav wekî em bijin ubbehê û silta dewleta zengî tu wî wextî de hetmen di çilê hêd di şexseteka ya mutewazin bit di tiştê baş welgirit di bite siyaset siyasetkî zîrek. Dibite îdariyekî zîrek û her hosa dibite mêrxasê gorapana wekî em bijîn çunku ewî pişikdarî kir. Fe teqrîben biçîkatiya Selahedînî heta bûye cihêl, ez çêm bijime te ser vê çendê bû, belgename ser vê çendê, Selahedîn bo emrê bo 18 sal Nûreddîn Zengî kere sahib şihunkiyet Dîmeşq ey bi me'na emn û şurta Dîmeşq hemî kere destê wî de me'el ilm emrê wî 18 sal bû. Li vir bo me diyar dibit ku ev e însaneke muehel e, xudan şiyan e, baweriyeka baş a pê heyî. Temam? Fe ev e dewrek gelek hebû ku Selahedîn ev rike rolê xwe bînit we fi'len wextê Dîmeşq me destê da Dîmeşqa îmnahiyeka baş hebû, îdareka baş û rêk û pêk boyê kir. Dîfra Selahedîn wextê mezin bû gihişte emrê ez çi bijim te 25 salî hindek heweyên newrî rabûn Ji Dîmeşqê bi ref Misrê biçin. Nûreddîn Zengî gote Selahedînê pêtivê tu gel mamê xwe biçe hemlê. Selahedîn bi dilê wî nebû biçit. Eyen kanet el esbab em şi bijin ka çi eger wî hebû bi dilê wî nebû. Bes Nûreddînî baweriyeka baş hebû ku ev e dibite piştevan bo mamê xwe di nav heweya êkê de. We fi'len heweya êkê pişikdar bû. Hewaya duwê bo hakimê Îskenderîya li Misrê. Ku ewel nuqta wextê destê xwe dana ser wekî em şên bêjin Eyûbiya ke bin sîbera Zengiyayê dihatîn welê em Misir li bin desthelatdariya dewleta Fatimî ya Şîî ye geleka bi zehmet e tu êkî bikeye hakimê manteqeke ke te bawerî pê nebit. Fe bo hakimê Dîmeşqê heweya siyê ew piştevam û bo mamê xwe wiştnî xutek û planek dana bo şinavbirina hindek wizaraet Fatimî. Wedîfra piştevan bû bo mamê xwe Esreddîn Şeko ku bite ewwel wezîrê dewleta Fatimî ya Şîî me'l ilm mamê wî sunne bû. Ev hemî teban em şin bijin xal in yanî têne tefsîrkirin û teban tişta gelek wek bijin deziya bes em me nebijin dîr binê ji babetê xwe. Belê. Behsê tewarekî dî bikin doktora. Gelek niha mesela di nav Kurda de Yanî ka Kurd çawa seht kena Selahedîn Eyûbî? Yanî nuke wek dibêjin nakok in. Belê. Ne ne yek muttefiq in ser ser Selahedîn. Rastî yanî. Belê. Yanî hindek seht kenê wekî batal qewmî. Yan jî qaremanekî netewî. Û hindek dî seht kenê wekî wekî çi nekiriye bo bo Kurda. Miletê xwe. Bo miletê xwe. Belê. Em çawa diçin vê yanî vê tewerê şîrove bikin. Ka Kurd çawa seht kenê û Heta çi radeyê heq in yanî û boçî nakok in ser, boçî ne mutefik in ser vê şexsî? Kurd heke seh kenê mîndarê neteweyî an qewmiyetê heta hedekê îhtîmale Kurd teheq bûn. Boçî? Çi wexte ev roke şexsek hebit tu diêye niyasînê di nav cîhana îslamî de ku ev e Kurd bit û îtîrafê bi kurdîniya xwe kiribit, di gelek fexr û şehnazî pê beyî û dibite hewîya te, nasnama te ya cîhanî di nav gelek dewletên erebî de an dewletên dorûber de. Selaheddîn el-Eyyûbî et esrekî da jî esrê tekîd ser îslametiyê bû, tekîd ser ayînî bû. Belku netewey wî wextî tekîd ser hewiya neteweyî nederkevbût wî wextî da. Lê netewe û hewiya neteweyî çerxê nîdayê derkevtî. Ev e nuqteke. Nuqta duwê Selaheddîn wextê kir bo cîhana îslamî kir ela îtîbar di wî esrê de an di wî demî de tekîd ser îslametiyê bû, fetra şeret xaçhelgira bûn, beref xîlafa Ebbasî dihatin an şên bêjin dewleta îslamî dihatin, deng û basit Mexûla digehiştin ku Mexûlê tên ji devera Rojhelatê we beref menteqê ve tên. Hingî hisê ayînî û tekîd ser şerî û cîhadî fî sebîlil îslam gelek gelek hebû. Ber hindê wextê Selahedînî kir bû îslametiyê kir. Bi rastî heta bo ereba nekiriye. Yanî gelek dibêjin bo erebayê kirî, ev xwe bo ereba ebeden nekiriye. Delîl çi cara ewî tekî ser erûbê nekiriye? Çi cara negotiye ez min bo xîlafê kirî ya erebbûnê an bo meselen ereba kirî an ser xatira meselen filan tiştê ereba nîhaîyen nekiriye. We înema hemî gava tekîda wî ser çi bû? Ser îslametiyê. Yani ser bilindkirina alayê İslamê. Bilindkirina alayê İslamê parastina welatê İslametiyê iş hatna xaç helgirel devera roj avayê û şmexûle devera roj helatê ku deng û basit gehend ku yê derdikevin û têne vê menteqê. Belê bes doktora tiştekî dî heye yanî boçoneka dî heye. Belê. Mesela ereba erê ereba jî bi navê İslametiyê dikirin bes ta radekî bo erobetê jî dikirin. Belê. Yanî ez dikarim bi rengekî dî bêjim ku ereba yanî mifa ji îslamê dîtin wekî mekseb yanî dest xwe ve birin û her wesa ecema jî. Yanî ecem her kesê ne bi erebî diaxivî ecem û ji we re digotin ecem yanî tirk, faris, kurd, ezer heta dûmahîkê. Belê. Eva jî mifa ji xwe re jê dîtin. Illeh kurda tinê dîrokê de yanî dîrokê de kurd tinê bûne zehiye. Rast e. Fi'len yanî tu mulahaze bike welew heke tu biziviriye tarîxa îslamî jêdera. Çunku em daîmen dibêjin me hindek jêderi teyîn eslî temam hindek teyîn bijîne merce. Em tarîxa îslamî te temyîz keyn. Wextê tu jêderi te ereba vedikey tu tiştê qewmiyeta erebî nabînî tê de. Nîhaîyen. Bes demê ziviriye wekî dibêjin meracea ku li fetra hedîth hatiye nivîsîn tekîd ya hatiye kirin ser urûbetê. Ela îtîbar urûbet li çerxê niyê derkeftî fe tu di muhawelekê wextê tu seh dikeye uslûbê vekolerî tu nivîsinit kîtabatet meracea hemî ser urûbê ye. Fî hîn tu ziviriye jê deret îslamî ser urûbê ebed nîne tekîd ser îslametiyê ye. Para pitir. Ev e êkiş niqata belku gelekiş me nizanin illa mutexessis di vî barî de. Ev e niqtake. Niqta duwê ez bi xwe dibînim çunku kurd nebîne xudan desthelat. Temam hindî turk in tekîd nûke ser turkbûna xwe kirin heta xwe kirine dewlet. Hindî faris in tekîd ser vê çendê kirin û desthelatî destê wa de bû heta hedekî heta bûne dewlet. Hindî ereb in Tu bi zivrê ya esrê cahilî esebîye l-qebelîye û tekîd ser qebîle û ser erûbê gelek hebû. Welîhada Umar ibn Xettab daîma dibêjit Selamet Xwedê ser bin dibêjit heke em me dest ji îslametî berda em dizivrîne esrê cahilîyetê. Esrê cahilîyetê çi ye? Tekîd ser hozê ye û qebelîyê ye û erûbê ye û tiştê wisa ye. Temam? Fe ji ber hindî ez dibînim hindî ereb in û hindî turk in û hindî faris in ewa desthelatdarî Welgirt tekî ser vê çendê kir. Hindî kurd in desthelatdarî wernegirtiye ev e nuqtak û ya ji hemî ka muhimtir yê dihatin îstîxlalkirin me'elesef. Û kurd bûne raberê dîn. Raber bûn yanî gelekî muxlis bûn jî ji bo dînê Gelek bo ayînê îslametiyê. Û ev e tebîeteke hetano ke tu şê pisyara gelek kurda bikey ew li Mîsil û Bexda mezin bin tu sehkê dibêjine te ereb dibêjin wellahî însanê kurd gelekî mutedeyîn e û fi'len yanî îltîzameka dîniya îslamî ya dirista heye. Yanî ew bi xwe jî dizanin. Û heke tu muqarna ereba bikeyî eacima eacim îltîzama we bi ayînê îslametê pêtirê ereba ye me'el îlm nav ereba da rabûyî. Yanî hin em şi bijin hemî egerin bo vê çendê mixabin yanî ku me îhtîmala kurda tekîd nekiriye ser neteweyê. Ereba yanî nezreka şofînî heye. Dibêjin dibêjin yanî wek wek yanî îslam û erobet Du çemkin bes her du pêk va yanî êk êkek temam diket li tev wa yanî. Ku îslam ango erobet. Belê. Û erobet jî her îslam e yanî. Ev xelkê dîtir heç ku bijin hatine xwe li me girtîne yanî. Belê. Çi ku ew hizir dikin ku ew helgirê xetîra îslametiyê ne. Bidabit. Temam. Û ew hesab dikin ku îslametî minete ser xêr mileta. Û ev e dîtineka wekî em bijin ew e. Nedîtineka îslamî ye. Yanî îslamê Qur'ana pîroz çi dibêjit? La ferqa beyne erebîn we ecemî illa bitteqwa. Ê ma ha ev boçûna ereb û ecem kê derxist? Bizzebit. Ne ereba. Ma ne ereba derxist. Ama ereb û ecem çi ne? Belê rast e. Bes pa çi ye? Mixabin yanî ereba viya ferq dike sulta xwe ser alemê îslamî. Viya xwe dan miletekê. Xudan desthilat, Xudan şiyan, yê pîroz li dev Xwedê ku pêxemberek wekî Muhammed sallallahu Xwedê ser bin nav xwe dayê rabûy, ferabû xwe ferz kirin, hêdî hêdî davşin hukmî li xêr mileta bikin û bêjin ku em me îslametiya înay we me wekî em bêjin mileteka li xêr mileta kirî, me'el ilm îslametî em şên bêjin ku dînekê alemî ye û ya hatî bo hemî mileta. Belê, yanî em dikarin bêjin dînê îslamê Yan jî edyan bi giştî wek dibêjin feslin ji fusulê ewlemê yanî ya cîhangîrî yan jî globalîzm. Em dikarin wisa wesif bikin. Bawer ke tu şey bi kar bînî tu esrê noke da ez bêjim dîtina min wek vekoler ku texesusa min mîjûa îslamî ye ez sosed bînim tu esrê noke da welê hatî. Heke bawer ke îslametî ez bînim ku ereb îhtîmal e pêtîvî pêxemberekî bûn Hindî hind ereb gihişt bûna astekê temam yê esrê cahilî yê bê ser û ber, dît ev milete pêtiviyê tu pêxemberekî ji nav wa da rakeyî dawa dirist ket. Çi ku milete dî heta hedek îhtîmal e dirist bin. We heke ji nav ereba pêxember nerakirba ji xêr milet îhtîmal e ereb dî neçûn. Mane ev jî hikma Xwedê ye. Mana wisa ye û îhtîmal e wextê mujtemeyê xwînî mujtemeyê ereba yê berê ka îslametiyê mujtemeyeke hindek qiyemet tê de û hindek efkar û hindek wekî em bijîn rewişt û tîtal tu dibêjî mixabin yanî meqûl e ev mujteme hebin me'el ilm em jî kurd em ser xêr ewî kevin bûn me jî îslametî negehişt bû bes ev çende nerabû ji nav me de. Yanî zihûra sebaya û bin axkirina kiçkêl. Wekî dibêjin wextê dibe tu û te'dayî ser xêr hoza. Em şên bêjin ya girêdaye bi manteqê ve. Em şên bêjin ya girêdaye bi geş û hewayê di manteqê ve. Bes ne tesîra miletî jî ya heyî. We heta noke jî ereb ev tişte di nav va de ya heyî. Boç wextê dest ji îslametî berdin zivirine usûl dixwe. Doktora yanî gelek vekoler dibêjin yan jî mêjûnas û dîroknas dibêjin. Yani wesif dikin mesela nuke Ereb dibêjin me xezewat kirîne me el feth el îslamî yani vekirin. Yani me çû welatek vekir me kirine musulman yani me me mesela mumkine bêjin Kurda agir peristin. Belê. Mesela wisa dibêjin. Weke eno minetek li wa kirine. Hindek dî dibêjin dibêjin Ereba Ereb dagirker in. Ne ne fatihin yani quweta şîrî xelkê. Xelk neçar kirine hûn ille bila da bine musulman. Belê. Ev xwe her du boçûn dirist in. Heke tu bê te divêt tu vekolerekî muhayîd bî dirist her du dirist in. Ew hatin wek vekirina manteqa da îslametî bigehînê. Va manteqa ala îtîbar ino pêxemberê me we sehabîya Selavat Xwedê ser bin. Mebesta we ew bû belavekirina îslametiyê hindî deverekê vekin. Nama wê, prensîpê wê, yanî bihayê wê. Hemî mileta. Da bihayê wê jî wekî dibêjin ev e bit. Bes wextê hatîn her miletek wextê çûn manteqa wê de gotinê an şer. Eslem teslem. Bizzebit. An tu dibîye bisilman an heke nabîye bisilman di cizyê de yî. Para de. Para de yî. Vica dîtina her du kar dirist e. Ev e xwe dibînin wek fatih bo manteqa û me îslametî belave kir û me gihande we. We me manteqet we vekirin. We xetîra îslametiyê û nama wê me gihande we. Fe ew xwe danin ku fatih. We bi xwe fe'len fatih in tu bê rastiyê. Bes demê tu seh dikeyê van şirûta wek miletek tu bînî ku êk dê manteqa te girit û te xeyir ket ma beyne du rêka tu dê bêjî ne ev e Dagirkirine. Dagirkirine. Fe ber hindê her du ara tu dê şey tehlîl key bes teban çi ye ew ji şirût in. Yanî an tu dibîye bisilman an ke tu nebîye bisilman tu yê hurr î. La îkrahe fi dîn. Temam di cizyê de yî. Yanî tu zanî her tiştekî wextê mirov pêngava xwe tabit bo tiştekî. Tu pêdivîye hindek şirûta daney ew şirûte tu di berjewendî di xwe parêzî û berjewendî di miletê miqabilê xwe. Belê. Fe bi dîtina me an bi dîtina xelkekî ew hesab dikin ku ev e dagîrkirine ke ev xwe şirût ev e ne we maden şirût ev e ne bi mane tu yê muxeyer î û tu yê azad î ke tu dikî şert îxtiyar keyî. Sit yanî Selaheddîn di di tu cara di gotinê xwe de negotiye ez ereb im bes heman dem de negotiye ez kurd im jî. Rast e. Bo çi? Heke em zivrîne eslê bi binemalê. Taban binemalaka Kurd e, çi şek tê de nîne, hemî muerrixayê gotî vê çendê, yanî ji Ibn Xelekanê bigire û Ebî Şame û Ibn Ebî Teyk ku ev hemî hevçerx bûn bo esrê Selahedînê, Ibn Şeddad ku sîret û wekî bijîn jiyana Selahedîn di nav kitêba wî de Sîret Sultan Selahedîn ya nivîsî hemî tişt. Ev hemî tekîd dikin ser kurdbûna vê binemalê. Boçî? Çunku ev binemala binemalaka rawadî ye û ev e îcaxeke ji hoza hevbanî û em hemî zanîn rawadî û hevbanî bizebt bite aîle ji wekî bijin qebîla hevbanî an hoza hevbanî li devera Azerbaycan. Madem hevbanî ne rawadî ne ev e sed sedê kurd in. Ev e noqteke li tekîd ser Vê binemalê ke regezê wan kurd in. Û me got menteqa wan jî Ezerbîcan e nêzîkî Tevlîsê li herêma Aran ev e menteqa Paraptir ev menteqa hemî kurd bûn eslan di wê fetrê de û akincî di vê menteqê kurd bûn. Ev e nuqteka duwê ye an xala duwê. Xala siyê di sehkeynê eya Maden Selahedînî got ez ne kurd im tekîd nekiriye ew jî wekî me bo te diyar kirî û bo bi hemî bînera ku qewmiyet an neteweyet ne derkeftiye ille fetreka nî. Wî esrê an wî çerxê esrê îslametiyê bû, esrê tekîdbûna ser ayînê îslametiyê. Tu şerî bikey li bin sîbera cihad fî sebîlillah. Fe ber hindê em neşên bikeyne xal ser Selahedînî. Çunku bo çî? Ez daîmen bijime vekolerî. Heke te divê tu şexsetekê teqyîm keyn teqyîmeka dirist. Pêtîvê tu wekî mumethilî bî. Tu ser depê şanoyê, pêtîvê tu teqemisa şexsî ya vî kesî bikey û çavê xwe bigirî û bi zivrê esrê wî de tu bişî îstîab key bardoxê wê fetrê an ser wî demî. Bardoxê ser wî demî çawa bû? Jiyana çawa bû? Tekî ser çi bû? Desthilatdarî ya çi bû? Temam? Tu bijî wek Selahedîn eya tu dişêyî fi'len îstîab key ku Selahedînî heq e an neheq e? Ev e nuqteka geleka muhîm e. Yan jî em dişên ku wisa bi vî rengî pirsyarê bikin. Heger her êk ji me xwe bi daniye cihê Selahedîn. Her êk ji me nûke pêşte ez Selahedîn bûm. Ka dê çi bo Kurda ket? Bizebt. Bi min çi gotê min gote yanî her vekulekê mêjû bila biçite esrê wî wextî bijît û şîn teqyîm ket da teqyîma me ya dirist bit bo her kesayetiyekê di nav mêjûayê de. Û hemca jî pêtiviye wî wextî em wî Selahedînî di esrê wî de bîne di esrê xwe de. Yanî nûke mesela esrê DAIŞ dibêjîn. Mane DAIŞ hicûm kere ser menteqa, DAIŞ bi navê îslametiyê kir ele esas, fî hîn dijatiya îslametiyê kir we xirabiya îslametiyê kir. Mane we gelek xelk menteqa dest jê berdan û revîn. Selahedîn ele îtîbar însanekî rast û dirist bû. Însanekî bisilman bû we însanê yê însanî bû mirovayetî gef hebû. Temam. Min got heke Selahedîn hat be tu wê esrê hat be tu esrê me da. Hat ba we dît ba bardoxê Kurdistanê we xelkê menteqa dest jê berdet û ebeyt hatîn bi navê îslametî û wekî em bêjîn ku îslametî ji nav bibin û teşwîh kin û te'dayê li xelkî kin tu dibêjî Selahedîn piştevanê me neket wî wextî û mêrxasê gorapana ye û xizmeta Gelek ereba wekî dîtina we kirbit. Tu dibêjî nekirbit? Min bawere dê ket. Çi ku madem ew şexsiyet teyîna di wê esrê de jî li gel me hetmen dê xizmetê ket û dê îstîab ket esrê me. We heke me em çûyne çerxê Selahedînî we jiyan bardoxê wê fetrê em hetmen dê wekî em bêjîn uzrî an heta hedekî Ji ber hindê ereb bêhtir îftîxarê pê dikin. Şanaziyê bi Selahedînî dike. Ereb wextê tu seh dikê gelek cera profayl te ereba ke tu seh kê ser sefehat tewasul îctîmaî înternetê dibêje te profayl nûsret El Nasir Selahedîn El Betr El Qahir El Betr Selahedîn fexr û şehnaziyê pê diben ku ewî paristina vê welatî kir û nekefne bin destê xaç helgira. Ev e nuqteke wekî dibêjin gelek defoya fere. Nuqta duwê ew dibînin maden ew kurd e ew bi dîtina xwe dibînin ewa xizmet vî kurdî xizmeta wa kir. Ev e jî defoa nuqteke îhtîmalê zibzî ew nabêjin bes ev xwe ya dirist ew wisa dibînin. Fe ber hindê ereb fexr û şehnaziyê pê dibin ku heke çi nebit parastina welatekî ji heft hemla an şeş hemla ke dewleta Eyûbî bersinga van hemla te girt. Û em hemî zanîn yanî hemla duwê serdemê babî wî û mamî wî bû û ji fetra titwan xwe heta hemla şeşê û ya heftê dewleta Eyûbî bersinga xaçhelgira girtî. Fe ew fexr û şehnaziyê pê dibin. Bi Selahedînî dibin, îhtîmale Mihemed el Fatih dibin, me'l ilm regez Tirk e jî. Bes çi ye? Ew dibînin ew ewa yanî wî şolekê başî kirî û paristina xîlafa îslamî ya kirî û paristina urûbet û defa kirî fe ber hindê fexrê pê dibin. Sed da em tekîdê ser tiştekî nuqtekî bikin me ji yanî ew jî gelekî giring e. Selahedîn heta çi radê yê wefadar bû yan jî yê muxlis bû bo kurdîniya xwe. Yanî hindek dibêjin dibêjin Selahedîn gotibû serkirdên artêşa xwe wek dibêjin kelimet sir hebû. Gelek xelkê têkel nav nav ceşê Selahedîn de hebû. Ew bi kurdî diaxivîn. Wa kesê dî kurdî nizanî dibêje ew ew serkirdên Selahedîn gel êk do bi kurdî diaxivîn. Belê. Bi rastî madem Selahedînî tekîd ser kurdbûna xwe nekiriye û me diyar kir ku wî wextî neteweyî û tekîd ser hewiya neteweyî nehatiye kirin û înema ser îslametiyê bû, em dê sehkeyne eya Selahedîn înkara eslê xwe kiriye yan xwe kiriye ereb, gotî em ji binemalaka erebîn yan xizmeta ereba kir û xizmeta kurda nekiriye. Ev hemî xal in em li ser rawestîn. Ewelen me gotî şik ji binemaleyê me bûwe diyar kir ku regezê wî regezekî kurd e weyî hatî ji devera Ezerbîcan. Hukmê kirî li Qelay Tikrît li bin sîbera Xîlafa Ebbasî piştî çûne Şamê xizmet kirin li bin sîbera dewleta Zengî piştî bi sê hewaya çûna Misrê we bûne sultanê dewleta Wekî bijîn ya Eyûbî. Ev e nuqta duwê ye ku van xizmeta kirî ser lanê kargîrî û ya eskerî. Nuqta ji hemêka muhîmtir, Selahedîn li Eyûbî wextê çûye ji Şamê an binemala Eyûbiye çûne ji Şamê bo Misrê gelek Kurd gel xwe birin. Wextê Kurd gel xwe birîn gelek ji wan kirine mîrê dewletê, gelek post dane wan. Ev e nuqteke em pêdivê ser rawestîn. Maden tekîd ser neteweyîbûnê nehatiye kirin ke qewmiyet nehatiye kirin û tekîd nekiriye ku ew meselen Kurd e. Baş e em di ser rawestîn. Manê însan tu dê çawa teqîm bikeyî heke ew înkara eslê xwe biket yan xênata miletê xwe biket yan wekî dibêjin şolekî biket bo hindek kesa û nedete hindek kes ku xwîna wî ne tu dê ji vê re zanî ka ewî kiriye an ne. Êk ji niqatek muhîm ku Selahedîn Eyûbî gelek kurd gel xwe birin we kirine mîrê dewletê we îtîmadeka baş ser wa kir û belku heta newka ew mîre wextê erd dane wan wek îqtaîyatet eskerî tu wê Serdemî de em şên bêjîn heta noka binemalat Kurdayî timayînê li Şamê we li Filistînê we li Misrê. We ez bi xwe wextê çûma Misrê gelek li wêrê wextê gote min tu li kiş welatê hatî min gotî ez Kurd im. Got kî ve dikevit yanî hûn ji kiş erdî ne? Min gotî Kurdistan got me ne gulê bûye. Bes wextê min Dabijme Selahedîn Eyûbî da û hûn nebî Selahedîn Eyûbî ne. Min ser serê me hatin. Yanî fexr û şahnazî pê dibirin. Ev roke ev nuqte def min geleka muhîm e. Belku xelkê me vê nuqtê an vê xalê îstîab naket. Gelek cara seyda di nav mileta hindek kes dirabin. Hindek kes dibine hewîya te. Ku bêye niyasîn di nav cîhana îslamî de an nav cîhana alemî de em şên bijîn bi şêweyekî am. Selahedîn nasnama me ye em kurd. Tu ji sinorê Kurdistanê bore, wextê tu têye çi welatekî, demê tu zan tu kurdî dibîn tu neviyê Selahedîn î. Re'sen dê te nasin. Ev ro ke em fexr û şehnaziyê pê dibeyn ku em bêne niyasîn bi şexsekî ku yê însanî bû, yê kir bû, yê baş bû, Xizmeta îslametî kir, xizmeta vê deverê hemî kir. Temam, wesîreteka baş hêla ev e bo me diyar diket ku ev hindek kes dibine ceveng an bine em şên bijin hewiye. Hewiya Kurda li dervey Kurdistanê Selahedîn Eyûbî ye. Bi rastî ev e êkiş niqata ye ku ewî wekî dibêjin tiştekî can an fîkreka can ser Kurda da. Nuqteka dî an xaleka dî wekî te pê amaje da ku bi zimanê kurdî diaxiftin an wekî te gotî kelîmet sir hebû û teban êk ji rîwayeta dibêjit ku Melik el Adil li Eyûbî birayê Selahedînî di nav gorapana şerî de heke hindek mîr hebûn yê kurd û hindek mîr hebûn meselen yê regez Turk an em bijîn Turkman û teban hindek firq hebûn an grûpê ereba bûn heke diviya Carekê êciz baş hindek mîret kurda got bi zimanê xwe yê kurdî baş vedibirin. Ev e trawise de tênegehin çi dibêjit. Ev e li vê rê bo me diyar dike Seyda maden zimanê yê dayikê, zimanê kurdî ewa pê diaxift. Û dan û standin pê dikir. Me'el ilm, theqafeta wan zimanê erebî bû. Doktora rastî ev ez gelekî spasiya te dikim ku tu vê xelekê mêvana me bû. Taban ev e beşê êkê ye. Em dê berdewam bikin di beşekê dîtir de. Heta heta meselen derfetek dîtir bo me bêt. Bînerên hêja spas bo kafiya Vîsta li Duhokê ku em mêvan kirîn û spas bo jî ku me temaşe kir heta beşê bê û mêvanek dîtir bi xêr û xweşî de bimînin.